Guhdarên hêja, guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Buşra Hamid di koşeya zanyariyê veşartî bi we re me. Guhdarên hêja yekemîn dibistana amadehî li bajarê Dêrikê vebiye dibistana Yûsif El Azmê. Niha me re ye mamosta Abdullah Ehmed rêveberê dibistanê wê gelek zanyariya ji me re bidê xuyakirin ka em bi hev re guhdar bibin. Ez mamosta Abdullah Ehmed im, rêveberê dibistana Yûsif El Azmî me li Dêrikê. Ev sanewî taban Tarîxa vê medresê dîroka wê taban di şolê şêsta 61î de vebû. Cihê wê ewilî ne ev der bû. Navê wê Yûsif El Azma bû bes ne ev der bû cihê wê. Li medresek wî ya lî niha navê Selîm Hemê bû. Piştî fetrekî çend salekî çû Rifat. Nûka ji heta ev avayî cihaz kirin, dibistan cihaz kirin, nûkanê neqilîne vê derê. Ev navê wê ne xeyr ye, dibistana Yûsif El Azm. Taban mamostê wê Hingî di wê demê de bêhtirî xwe ji derve dihatin. Ne ku mamoste li vê dê nebûn, mamoste hebûn bes bi kêmayî bûn rastî. Mamostê me sêr bê wa hemû ji derve bûn. Yê vê menteqê kêmayî tê de hebûn. Heta yê Şamê hebûn, yê Sahil hebûn. Heta tê bîra me mamostê me ji Filistînê hebûn. Li ser tilabê me taban tilabê vê herêmê tev jî dihatine vê dibistanê. Û ev dibistan jî taban gelek xort û zanyarî xerican ne ji aliyê hendesata ve, ji aliyê mamosteyê ve, ji aliyê tixtora ve. Ev tixtorê me yê vê menteqê hemû jî dibistana Yûsif El Azmî xeric. Û zimanê îngilîzî hebû jî taban di heleqa ewil de hingî nebû. Tê bîra me em gihana sefê heftê nûkanê zimanê îngilîzî dest pê dikir. Xwedê mamoste dîsa ji derve bûn. Li bin hebûn ne ku nebûn bes kêm bûn. Dê menahicî hingî ji ber zimanekî nû jî bû û rastî wesail nebûn. Ev mustelahat hemû xerîb bûn. Niha mustelahatê sehl ketinê de şiruhat zehf çêbûne. Ev dewratê teqwiyê çêdibûn ên sehl bûne yanî dersê niha navbera niha û hingî de niha sehltir bûne rastî. Taban ev sanewî me got sanewiya yekemîn e di herêma vê mintaqê de. Heta ez bi xwe talib bûm ez çelexe min dixwend. Wexta me merhela edadî derbas kir em ketine sanewî de sanewî li heta rimêlan jî nebû. Tilab heta nêzîkê rimêlan dihatine vê dibistanê. Ededê wê carna digiha belkî nehsedî hezarî. Çku yê ji berî me gotin. Ez negihame bes mamostê ji berî min gotin ku şolê 900 tilabî 1000 tilabî di vê medresê de bû. Ev gund tev jî dihatine ji xeyrî vê dibistanê nebû sanewî di vê herêmê de. Dîsa em bi xêr hatina we dikin. Ehla û sehla serçav. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekeke dê hîn bimînin xêr û xweşiyê de.